Bazarek pir dikan û vale ji bikiran. Ev e rewşa bazarê Zaxo ye ku sal bi sal bikir lê kêmê didin. Wek dikandar dine diyarkirin ku bazarê wan rawestaye û dişên bêjîn her nemaye. Xwedê hindî tu bijê zerar û ziyan heye nûke haliyan şû nîne sî gelekî me nehê û pareyî vena nîne hala nahête sîkê nûke sî gelekî me haliyan. Ez zanîm muşkilek çi reîsî ye vê hebira ez dibêjim ji ber ratib yanî eger ratib meselen bi wextê xwe de bêt gere gere baş e bo bo bazarî ye. Muşkilek kes ratib newergirtin meselen ratib meselen nûke ji bey nûke heyvanî bî nûke eş ve bîye 45 roj meselen hindek jê du heyva diboritin ev piçekî tesîra xwe sikî kibî ne piçekî wela gelekî lê kiriye. Zarareka gela mezin a lê bî. Vê gavê ez ê behsê xwe kim. Dikanek min bi 65 wereqa kerî vê gavê berî çend sal e. Vê gavê tê ez ez berdim wereqekî jî naçit. Hemî jî ji bê ji bê şolî ye. Şol car mesela heta ê varê ev em dikandarîn. Hinde car tê 20 hezar e şolkê û 20 hezar kiriya dikana me ye. Bêbazariyê ziyanên mezin bi dikandaran gihandiye. Wek ew diyar dikin ku êdî kiriyên dikanên xwe dernaêxin û gelek ji dikandaran ziyandar bûyne û dikanên xwe daêxistîne. Xwedê alem ew pare nemaye û berî nûke meselen miqarena şûlê ji berî nû hema par jî. Par jî şev sale gele çêtir bî. Van tesîra ratibayek û ya di wê jî ki tiştê me yani kes nayê dibê seba parê hazir. Illeh deyn û meyn dê mînê deyn dê mînê. Xwedê ew deyne jî miriye. Yani me yê tey teqrîben şeş defter û heft defter me li alemê nem nahêt. Xwedê rastî bazar gelek gelek kêm e gelek. Yanî wek berê nema ama yek car alem kirêdar e meselen. Xwedê bi zor ke heqê kiriya xwe derê. Xwedê na derê xwe jî hema ji kîs malê xwe dinê erê bi Xwedê. Yek car şûl nema. Neşeyên dikanê xwe berdeyn. Em dikana berdeyn. Bahara pitir yanî porê me deynî li def alemê. Tu pisyara deynî bikey dibê ji bira min nîne. Ekîd ma dê çi lê key zehmet e. Bira min pê çil bêt an dê heyvê 20 hezar aynim. An dê 10 hezar aynim. Ya ev para pîç bû. Ev para nebî mal bo mirovî. Mica ama em nizanin ama em jî ma ne gelek gelek yanî bar ke eve çend hema bes em ê kiriyê ji berî ku xwe deyn. Yanî hema alema ku vêre re tê tu çît ne ew dil nîne çi tê bikirin. Hemiyo divê bikirin. Bes po çiya para wextî nebîtin kes neçê biçe bikirî. Heşt sal e bazar di vê rewşê de û sal bi sal xirabtir dibitin. Dikandar jî vê bêbazariyê bû girifta mûçeyan û gorankariyên bi ser buhayê dolarî de vedigerînin û dibêjin berdewambûna vê rewşê ya xirabtir dê bi xwe de diîntin. Re'et Omer, Kursat News, Zaxo.